Kerem bikin bi hev re em ji Xwedan Îsa re çepkeke germ pêşkêş bikin. Dostno, di xizmeta ya borî de me dest bi hînkirina mijareke taybet kiriye ya ku Xwedan Îsa li ser axifê bû û wî bi xwe li ser ragihandibû û nehişt ku pêxemberekî din were li ser biaxifê ji bo giringiya wê, divê em kedê bikin da em bê kêmasî bin û ku em kedê nekin em ê zû bikevin. Ji cihê ku Xudan Xwedî dixwaze em tê de bin. Da ka em di Încîla Meta de bixwînin, qenc guhdar bikin, bê kêmasî bin, çawa ku Bavê we yê li ezmanan bê kêmasî ye. Dema wî ev gotibû, ew bi xwe li ser mijareke taybet diaxifî. Bi vî şêweyî nameya xwe bi dawî kir, Em dikarin vê nameyê bibin li her alî ji aliyên jiyana me. Di parça yekemîn ji beşê dest pê kir bi şîretê li ser çiya. Her wiha gelekî ev gotin dubare kiribû we guh dabû ku ji yên kevn re hatibû gotin lê ez ji we re dibêjim. Ev hevok dubare dibe di wî parçî tevî de. Tu yê di gelek ayetan de li vir bibînî, di ayeta 43 ya ku bi xwe berî vê ragihandina hatî gotin di ayeta 48 de lê ragihandina wê girêdayî ye bi tevahiya nameya re. Wataya bêkêmasiyê çi ye? Yanî tu bêkêmasî be di hemûyên ku Xudan ji dilê te re ragihandiye di riya gotina Xudan de. Ne gerek e ku tu di qenciyê de berdewam bikî lê gerek e ku tu jiyana xwe bikî ku wek ku Xwedê dixwazî. Na, Xudan diaxifê ji gotina pîroz. Heke gotina Xwedê ji te re hate ragihandin û tu têgihiştiyê de, ew e karê Xwedê ji te re. Ji niha û pê ve li cem te pabendeke canî tê peydakirin ji wê ragihandina taybet re. Ji ber vê yekê gerek e hûn bêkêmasî bin. Di Încîla me te de, Bêkêmasî bin çawa ku bavê wê li ezmanan bêkêmasî ye û di ayeta 43an de dibêje, We bihîstiye ku hatiye gotin ji cîranên xwe hez bike û ji dijminên xwe nefretê bike. Ev di peymana kevn de bû. Aniha dê peymana kevn bi peymana nû re berhev bike. Lê ez ji we re dibêjim ji dijminên xwe hez bikin û ji bo yên ku tengahiyê didin we dua bikin û ji bona yên ku zulmê li we dikin dua bikin. Pênc komekên mirovan hene Îsa ji me dixwaze ku em tiştekî ji wan re bikin. Di peymana kevn de ji te dihat xwestin ku tu ji cîranê xwe hez bikî û ji dijminên xwe nefret bikî. Lê aniha çi dibe? Divê em ji dijminên xwe hez bikin. Em çawa dikarin ji dijminên xwe hez bikin? Ev xort dixwaze min bişkîne. Gelo ma divê ez zimbîlekî taştê her hefte ez jê re bişînim? Kî dizanê? Dibe ku tu rojekê wisa bikî. Ew ê wê bavêje çimkî di ramanê wî de ew jehr e çimkî ew nizane çi çêdibê. Çi çêdibê di kûrahiya dilê te de. Û lê kî dizanê? Rojek ji rojan dê Xwedê te bajo da tu vî karî bike, lê belê li ku Xudan dest navê te te wisa neke. Wateya wê çi ye ku tu hez bikî? Tu wesiyeta û sozên Xudan bi kar bînî û daxwaziyên bi wan bikî ji bo jiyana wî kesî. Tu kes di vê cîhanê de nikare li pêş me bisekine, nişkêve. Heger ku ji ber sitemkirina me be an ji bo me bajon ku em şaştiyê bikin ku kesek dor te ve diçe û tê û tu yan kesê din zewicî bin, li vir pabendiya te xuya dibe. Ev e xebata ruhên xerab in yên ku ev kes anîne ji bo te bixapînin. Ne nîşkê ve ye ku kesek tu bibînî tu nayê ji dest berdan. Ewle be ku ew iblîs e wî karî dike di jiyana wî kesî de. Ku tu rastî kesekî hatî ku birikê ji bin te dikişînê di cihê karê te de û dixwaze te bikuje, zanibe ku iblîs dixwaze te bixapîne. Wesiyeta Îsa çi ye? Tu dikarî ji wan nefret bikî û wan ceza bikî? Na, divê tu ji wan hez bikî. Xwedayê min, hêzeke xerab heye di jiyana wî kesî de dixebite û Iblîs dixwaze ku min jî bixapîne. Nefretçiyên xwe pîroz bikin. Dema ku yek derewa li ser devê te bike, heke ji pişt te li ser te biaxife, heke derewan li ser te belav bikin, ez ê bihêlim ku ew kes li dadgehê bisekine. Wisa bike lê bihêle ku ew di civatnameya Xwedê de bisekine. Min nehêla ku ew li dadgehê bisekinin, çimkî dadgeh bi xwe hatiye dagirtin ji dozên li ser hev. Ez ê wê bihêlim ji kesên ku Xwedê nas nakin. Ez ê ber bi dadgerê yekane ve herim yê ku dikare reşa min qenc bike. Ez dixwazim bereketê ji jiyana wî kesî re bînim. Û çi tişta ku li ser jiyana min dibêjin ez dixwazim ku ew bistînin qasî du caran lê ji bereketan. Anha ez ê parêzgerekî herî jêhatî di cîhanê de bigirim yê ku tu doz ji destî wî naçin. Xudan Îsa Mesîh, ya Îsa ez niha. Dixwazim tu jiyana min bi kar bînî ji bo tu jiyana wî kesî pîroz bikî û ji bo tu deriyên ezmanan ji wan re tu vekî. Bo tu nehêleyê şerxwaz jiyana wan bixapînî. Ez naxwazim têkiliya min bi yê şerxwaz re hebî. Ez wan pîroz bikim. Ji ber ku ew di xefka yê şerxwaz de asê mane. Ku ez rastî wan hatim û min dît ku ew mirovnî xerab in, ez ê di Îsa Mesîh de ji wan hez bikim. Nefretçiyên xwe pîroz bikin. Kesek rikê xwe ji me nagire bê sedem. Ku kesek li dijî te rabû divê tu bawer be ku tiştek li pey heye. Kesên hene tehmil nakin serkeftina kî be bibînin. Demên herî dilşad di jiyana wan de dema wêneya wî kesî diqirêj bikin. Dixwazin derewan li ser bikin û navê wî bikin di heriyê de. Heke wan wisa bi te re kirin, qenciyê bi wan bike. Helbet! Ez ê tiştekî bikim, bersiva min wê di cîhana ruhanî de be. Ya Xwedê, ez dixwazim tu wî kesî azad bikî, wan şiyar bike, çavên wan veke. Ji ber ku ew kesê jar wê bikeve çalekê de nema dikare jê derkeve û aniha derfeta herî mezin di destê wan de ye di jiyana wan de. Va desthilatiyê didim we da hûn pêl mar û dûpişkan bikin û hemû hêza dijmin û tiştek zayînê bi we neke. Ya Xudan, ez ê hêza te anha bi kar bînim, Îblîs bexçika xwe bibe. Rahêje derewên ku te kirine devê wî kesî de û yên ku hewl dikin min bişkînin. Çimkî ez ê anha jiyana mirovan teva pîroz bikim di navê Xudan Îsa de. Gelek ji mirovan hewjenînên bi şerxwaz re dikin û piştî demekî pirs dikin, ez nizanim çima Xudan min pîroz nake, ji ber ku tu pey bêkêmasiyê nakevê. Û ji bo yên ku silmê li we dikin dua bikin. Ma ew serokê karê te ye? Ma ew karmende ye? Ma ew hevjîna te ye? Ez nizanim kî bi te re baş e lê ji bo wî kesî dua bike. Ya Xudan ez dixwazim ev kes bi te pîroz bibe. Ez dixwazim ew kes azad bibe di navê Xudan Îsa de. Û ber didin we. Ew kesên ku xerabiyê bo dikin û we sîtem dikin, Xwedayê min, ew ji sîtemkirina min bernadin. Ew her tim min sîtem dikin. Îcar Xwedayê min ez ê gotina te bi kar bînim, ez ê qenciyê ji jiyana wan kesî re bixwazim. Ez ê ji wan hez bikim. Xudan Îsa wê ji min re got, û ev rave kir di ayeta 45 de, Heta ku hûn bibin zarokên Bavê xwe yê li azmanan. Ma gerek e ez çi bikim? Yên ku Xudan Îsa gotibû. Çi li vir gotibû? Divê ez her tiştî bikim heta ku ez bibim lawê bavê li esmana. Lê ma qey min Îsa qebûl nekiriye? Belê, lê ku min ev her pênc bûyeran nekirin, ji bîr bike qebûla xwe ji Xudan re. Xweşewîsto tiştek heye divê tu bikê. Heke tu xwe bi yên ku Xudan dibêje negire, Tu yê nikaribe bigihêje asman. Lê min texmîn kir ku ez bigihim asman tenê gerek e ez Îsa qebûl bikim. Belê divê tu Îsa qebûl bike. Lê tiştek heye ji qebûlkirinê mezintir e, tu pênc bûyeran bikî. Heta hûn bibin lawê bavê xwe yî li asmanan, hûn ê tu caran ne kur an jî keçên ji bavê xwe re bin. Ku we ev her pênc bûyeran temam nekirin. Lewma bêkêmasî bin, çawa ku bavê wê li asmanan jî bêkêmasî ye. Pênc merc, Bi rastî min Îsa qebûl kir û divê tu van mercan bigihînî serî û heke te temam nekir tu yê ne bêkêmasî be. Lewma bêkêmasî bin çawa bavê wê li esmana bêkêmasî ye. Ku tu bixwazî lawê Xwedê be û derewan bikî û kînê hilînî û hestpêkirina nerazîbûnê û hestên birîndar bi te re bin û ji Xwedê re dua bikî ku kesekî bikuje ji vê bes ke. Cure bi cure kesê ku diaxifê Xudan Îsa ye û tişta Îsa dibêje her tim rast e û dixwazê tu lawê Xwedê be. Bihêle ez ji te re nimêj bikim, Bavê min di navê Xudan Îsa de. Ez li vir im bona spasiya te bikim ji bo vê demê. Ji ber ku tu axifî ya Xuda. Û li vir mijarekî gelekî mezin li hewîrdora bajêr nimêj dikin bi min re. Li vir mirovin hene dibêjin ez dixwazim bi vê nameyê bijîm, ez dixwazim nû bibim bi te re, wan mirovan biparêze ya Xudan alîkariya wan bike ku Îsa qebûl bikin û nû bibin û jiyana xwe bidin te bavê min ya Xwedê jiyana van mirovan biguhere. Bi navê Xudan Îsa amîn. Gelo ez dikarim bi karê xwe qenc xelas bibim? Xwişka min ya hêja, ku em karê qenc nekin naxwe ev dînbûn e. Em nikarin dubendî bin, an gerek em qenciyê bikin an gerek em xerabiyê bikin. Bi karên xerab em ê temen gelekî bidin. Lê bi karên qenc em ê gelekî pîroz bibin. Lê belê xelasiya me nayê ille bi qebûlkirina Îsa Mesîh û ku em ji wê bixwazin têkevê dilê me de û em dest bi jiyana xwe bikin li ser gotina Xudan. Îsa got qebûlkirina wî tenê ne bes e. Pênc bûyer hene. Xudan got ew kesê ku sebir bikin heya dawiyê ew ê serkevin. Hemû mirovên ku Îsa qebûl kirin û dibe ku hejmara wana çend milyonek bin, di riya bernameya min de an jî yê ku anha bi me re ne û pir mirov jî destê xwe bilind kirin, van civînên ku em girê didin li Sao Paulo an li ku dera cîhanê tevan Îsa Mesîh qebûl bikirin, lê belê ma qey ew berdewam bûn? Na, qet ne berdewam bûn û paşê ew xelas nabin. Û tiştê herî nebaş ku di jiyana me de çêbibe, ew e ku em xelasiya xwe yê ebedî winda bikin, çimkî firseteke me yê din tune ye. Heta dawiyê em ji Xweda qut bibin. Di kirina qenciyê de berdewam bike, karekî neqenc neke, dilê xwe teslîmî Xwedan bike. Bi wî ewle be û tiştê jê tê xwestin ew ê bike. Ez hez dikim zanîbim, ma perestin şêweyek ji şêweyên nimêjê ye? Nimêj ew e dema ku tu bi Xwedê re biaxifê li ser gotina wî. Di dema ku tu bi Xwedan re biaxifê gerek e tu di wê demê de perestinê ji wî re bikê. Û wateya perestinê çi ye? Yanê tu rûmetê bidê navê wî, tu rûmetê bidê sîfetê Xwedanê xwe. Ji bo wî, ji bo kirinên wî, bo sozên ku dane û ji bo hemû demên ku alîkariya te tê de kir. Nimêj ji wilo kûrtir e. Nimêj ew e gotinên ku ji dilê te derdikevin, ji bo bereketnî ku tu dixwazî di jiyana te de hebin. An tu spasiya wî bike. An tu hêza Xudan bi kar bînê da ku tu zincîra teva qut bikî. Û gereke her mirovek bi bawerî dua bikê nîşana serkeftinê. Û bi vî awayî dê Xwedê her mirovekî pîroz bike. Ez ji we dixwazim ku aniha hûn bisekinin çimkî zê dua bikim. Em ê aniha nimêj bikin û em ê hemû kînê ji dilê xwe bavêjin. Hemû xemgîniyê û hemû lewaziyê, hemû karên xerabiyê û em ê ji hemû astengiyan azad bibin. Ya Xudan, em li vir di hebûna te yê pîroz de disekinin. Em têne vir Xwedayê min, em baweriya xwe bi dua dikin yek. Bi bawerî ji mirovan re ku soz dane ku jiyaneke nû derbas bikin. Ji bo mirovne ku dixwazin sînorekî ji êşekên xwe re dînin. Ji bo mirovne ku dixwazin sînorekê ji xerabiya jiyana xwe re dînin. Bavê min, ez ne tenê ji bo van mirovê ku li vê derê civiyane dua dikim, lê ji bo hemû mirovên ku li derdora cîhanê ne. Ji bo hemû mirovên ku hemû cureyên astengiya dikişînin, astengî ne mezin û sekinî ne di jiyana we de û zehmet e gelekî ku ew astengî rabin û dîsa gelek gunehên ku xwe bi jiyana van mirovan ve girtine. Ya Xwedayê min, gelek cara em bi îhanetê hesiyan ji cîranên me an ji gelek mirovên din û veya birîneke mezin di jiyana me de çêkiriye û tiştekî xerab di jiyana me de çêkir. Kesên hene ku nema karin ku nimêj bikin an jî ku jiyaneke qenc derbas bikin. Ya Xudan, ew bi xemgîniyê ve girêdayî ne. Lê ya Xudan em gotina te zanin, em sozê te dizanin û em dizanin ku dê erd û ezman winda bibin lê qet gotina te winda nabe. Lewma em li ber te disekinin anha, li ber kaniya şefayê ya ku me ji hemû gunehên me paqij dike. Û ya ku hemû hezkirinên hundirê me têr dike, ku li hemû duayên me bersîv dide. Ya Xudan di vê demê de ez bi baweriya xwe û bi baweriya wan kesê din ve dibim yek, ji bo ku ya Xudan her xerabiyeke ku xwe bi dilê wa ve girê daye tu parçe bikî. Em ji te dixwazin hey Xwedayê min ku tu anha werî û mucîzetên xwe pêk bînî, were şefa bike, were biguherîne, were û berdewamiya vê cîhanê biguherîne. Xweşewîstên min, ev dem dema we ye. Bi Xudan re biaxifin. Dilê xwe ji bo wî vekin û dê şefaya we wê zû bi zû derkeve û dê dewlemendiya we bi ser we de were û paşê dê hemû astengiyê we çêbibin. Xweşewîstên min anha dest bi duayê bikin. Bi navê Xudan Îsa dua bikin, çimkî di vî navî de hêz ji we re heye. Bi navê Xudan Îsa hêzeke we heye ku hûn ê xerab bisekinînin. Hêza we heye ku hûn her xerabiyê di jiyana xwe de bavêjin erdê. Bi navê Xudan Îsa di wî navî de hûn dikarin her tim serkeftî bin. Ya Xudan, we ji destpêka porê we heya binê lingê we azad bike. Bedena wan şefa bike, nefsa wan şefa bike, ruhê wan şefa bike. Bi navê Xudan Îsa malbatên wan pîroz bike. Bavê min ê xweşewîst jiyana wan tevî pîroz bike. De bila xwe bişon û xwe pak bikin di xwîna Xudan Îsa Mesîh de. Ez emir didim her rihekî xerab ji van mirova derkeve û dûr here. Her xerabiyek hat sekinandin bi navê Xudan Îsa.